Wan aloziyên siyasî yanî bijîn gemeyên siyasî de eger em bên û sehkîne rewşa deverên ku birayê min êzdî lê dijî yan jî bijîn êzdî nişînin hemîşe ketîne ber yan jî hemîşe bîne qurbanî di wan aloziyan wan wan gemên siyasî yan jî çi ji aliyê ku hatine jibîrkirin yan jî bêbeş bîne ji xizmetguzariyan. Tu vê çendê çawa şirove dikî? Mebest ji vê pirsiyarê ye ku Wextê niha de kevin de mêjûyê de dîrokê. Kevin de û heta niha yanî eger tu bo me hindek yanî jî egerê tu wî çi bîne. Carê fere em bêjîn ku êzidiye êzidiyatî êke ji wan ola ji wan ayîne ku gelek kêşe û danûstandin ser ête kirin li cîhanê. Êke ji wan ayîne ku gelek renge gelek çêt xwe berze kiribin yan ji dest dabin ji egerê wan Barûdoxê dijwarê di mêjûyê egerê wan hawayê qirkirinê ku em dibêjin ferman gelek tiştê xwe renga berze kiribitin yan winda kiribitin yan hindek dabûnerîtê ol û ayînî dî hatine di nav de. Renga ev êzdiyatiya no ku em dibêjîn û berawird dikin gel êzdiyatiya kevne di mêjûyê de here kevin. Em nabêjîn 100% wekî vê êzdiyatiya noke ye. Bi dîtina min ev kêşe û giriftê di bo êzdiya durist bûyîn. Êk ji wan hokara ew bûye ku bi regez yani bi netewe yani bi ayîn cuda bûyne ji netewê derdorî xwe. Hem wekû ayîn êzidî bûyne û hem wekû netewe jî kurd bûyne. Mixabinî noke di vê qonaxê de gele care tê te behskirin aya êzidî kurd in yan ne, gele care wextê te gotin dibêjin kurd ê êzidî. Belam êkem mêjûnasê kurd ke Şerefxanê Bedlîsî bû demê tê di behsê êzidiya diketin nabêjitin ku çi gumanê nabe te kurdbûna êzidiya. Êkse dibêjitin hindek eşîretê di kurda ayîn êzidî ne li derdorî bajarê Mûsil dijîn. Ji ber hindê ez dibînim hokara serekî ya van kêşe û girift û aloziya û kuşt û kuştar û nexweşiya yê bi serê êzdî hatîn, hokara serekî kurdbûna wan bû. Belê sereray van hemû kêşe û arêşa bi dirêjiya dîrokê bi serê êzdî hatîn, cihê xweşhalî ye, cihê şanezî ye bo me ku ta noke resenatiya bîr û bawerê dixwe û resenatiya rewişt û tîtal û dab û nerîtê dixwe parastîne. Belê. Dîsa bêne ser hindê ji aliyê cografî ve jî kak Qadir em berê xwe dine cihê di wan a. Nizanim ev e bêşansiya wan e ketîne wê deverê ku dibêjin jêr du desthilata yanî desthilata hikûmeta Herêma Kurdistanê jî û nîvek jî desthilata yanî dîsa heriya hikûmeta Iraqê. Li vê jî dîsa em dibînin bêbeş dibîne çendek xizmetguzariyan. Di nav van her du hikûmeta de çend mifadar bîne êzdî? Zor rast e. Nek dabeş bûne bi şêweyek yeksan belkû jimareke geleke kêm keftîne di bin sîbera hikûmeta Herêma Kurdistan de pitiriye gund û bajêrkê di êzdî nişîn dikevne di bin hikûmeta sîbera hikûmeta Iraqê de yaxud di wan devera de ne evên kêşe li ser. Yani ew devê Kurdistanî ne yên dervey Herêma Kurdistanê. Ne bes ji xizmetguzariya bêbeş bûyne. Yanî rast e vê gavê hikûmeta herêmê li dîf çiya ne hindek xizmeta bi re pêşkêş diketin belam net asî pêdivî de ne nek her net asî pêdivî ne belkû gelek kêm in. Û hikûmeta federal jî hikûmeta Iraqê jî nikarit wekû pêwîst xizmeta van deverê êzdî biketin. Ne beş xizmetguzariya em bêber bûyne belkû Em dihîn berê xwe dêne Perlemanê Iraqê. Perlemanê Iraqê nûnerê Êzdiyayê tê dayîne. Belam dihîne Perlemanê Kurdistanê ku tanoke vî perlemanê nû de me yek nûnerê Êzdî tê de nîne ve ciyê daxê bi rastî jî ciyê dilgiraniya hemû Êzdiyekî li çi li Iraqê bit yan dervê Iraqê bit. Rast e. Kêmeke kêm Êzdî bin sîbera hikûmeta herêmê de ne, belam Êzidî xwe bi Kurd zanin. Ne bes xwe bi Kurd zanin belkî xwe bi Kurdê resen jî zanin. Belam Mixabinî çû hizbêt Kurdî digel wan her du hizbe, her du hizbêt serekî jî Yekêtî Partî nekarîn wekû pêwîst endam perlemanekî Êzdî perlemanî danên, bi rastî jî cêdilgiranê hemû Êzdiya ye. Baş e ev e bo çi vedigerit yanî hîn bi xwe we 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 mireşihêt xwe hebîn yanî kesek kandîd hebîn ku Êzdî bin. Baş e we bo piştevanî lê nekir yan jî ev ev e vedigerit bi aliyên diyên layênên siyasî ku wek pêwîst piştgirî nekirine. Me kandîdek hebû wekû partî, me kandîdek hebû Êzidî wekû Yekêtî, kandîdek hebû wekû partî. Belam kandîdek wekû Êzdî me nebûye ku Êzdî li sertaserî van deverê Êzdî nişînê bin sîbera hikûmeta herêma piştevanî lê bikin. Li ba Edrê û li Şariya û Xankê û gundê Tewêrî ye. Belku xelkê partî piştevaniya kandîdê partî kir û xelkê yekêtî piştevaniya kandîdê partî kir, yekêtî kir. Yanî mixabin vê re dibêjim yanî hizbîbûna wan kesên êzidî gelek mezintir bûye ji êzidîbûna wan. Eger êzidiya bi şêweyekî giştî piştevanî li kandîdekê êzidî kiribe, ew kandîda yekêtî be an partî be, bêguman dê geşt be perlemanî we. Bi dîtina min ev e jî xaleke lawaz e di siyaseta her du hizbê serekî de. Pêtivî bû pêtivî bû yek kandîdê êzidî hebe, giring nebû yekêtî bit an partî bitin. Tu got ew kesê êzidî, êzidî ye berî yekêtî bit an partî bit. Yekêtî bit an partî bit, bes êzidî bit, perlemanê Iraqê bit, dizanit êş û azarê di êzidiya çî ne. Dizanit rexne û gilî û gazê di êzidî çî ne. Dizanit çî kêş karesat û nehamet bi serê hatîne û dizanit paşeroja wan jî dê ça bitin. Ew yasayê di xizmeta êzidiya û êzidiyatê jî bikin dê şêt li wê derê berevaniyê jî biketin. Wekî min gotî berî ew êzidiya yekîtî bit an partî bitin giring nebû. Bes Girîng ew bû êzdî baş e da çawa çêbitin ji ber ku her layenekî kandîdê xwe hebîn û ew yanî birayên me yên êzdî gel partî û yê gel êketî her layengerê êketî û partî de dengî dide wan ji ber ku gel parta wê bî. Kotayekê çawa çawa da çêbitin? Wekî çawa kota bo jina heye, wekî çawa kota heye bo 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 partên dî bo partê dî heye, bo Kurd û Aşûrî heye bila kotayek bo êzdiya hebe. Bila me du kandîd hebe ne yekî yekêtî partî, belam ew yê bi tiya denga î bînitin dê çi te di perlemanî de. Kotayek hebe. Girîng ew bû kesekî êzdî çobe perlemanê Kurdistanê de noke cihê rexne hemû êzdiyayê li Iraqê û bi taybetî jî revenda êzdî li derveyî welatî jî gelek vê rexneyê arestî partî li Kurdistanê dikin. Baş e berî niha we hewl dabîn hîn gel van aparta rûniştine layinên we yên jinên êzdî û hîn rûniştine gel vana we behsa hindê kire ku em hîn jî wek kota bin û cihê we hebe di nav perlemanê Kurdistan de? Wekû perleman bo vê xola dimayîkê renge bi zayvet hosta nebin belam rûniştinê di ne fermî de gelek cara ev behs ê de kirin. Ne bes perlemanê Kurdistanê belkû postê hikûmetê jî belkû heta serkirdayetiya hizba jî. Yanî eger Êzidî bi dengê xwe bigehne Sekretariya Hizba dîsa karekî ne asan e. Karekî ne asan e çunku çendîn partî Kurdistanî tên û we êzdî jî wekî te gotî bûne du beş, beşek li bin sîbera hikûmeta herêmê û beşek li bin sîbera hikûmeta federal. Mixabinî vê gavê sekretariya yeketî kesî êzdî nîne. Vê gavê wezîr kesî êzdî nîne. Rêveberê giştî kesî êzdî nîne. Parlamentarek kesî êzdî nîne we em xwe dibînîn Kurdêt resen û em dibînîn ew Kurdêt Gelek qurbanî dayîn bi dirêjiya mêjûyê di bizava azadîxwaza Kurdistan de gelek qurbanî dayîn bi hemî rengekî. Belê mixabin me nûnerê xwe di van dam û dezgehê di hikûmî û ê hizbî de nebin. Baş e hîn wek êzdî bi xwe hîn çend yek deng in li ser vê mesela te behs kirî. Tenê tu vê vê axiftinê dikî yan jî ew jî heman boçûn hene ku êdî ne ji aliyê hizba ve bêne kandîdkirin belku kandîdê wan taybet hebetin û cihê xwe bigirtin nav perlemanî de. Gelo ew hemî jî wisa li gel te kodeng in yanî? Ne bêjim kodeng, ev e çekî rêje ye bes ez bawer im pitir ya êzidî ye, pitir ya êzidî ye ev e ya dilê wan e, ya dilê wan e wan divêtin kesekî êzidî perlemantar bit, wan divêt kesekî êzidî wezîr bit, wan divêt kesekî êzidî li encûmenê parêzgehê bitin. Yanî ew e kula dilê hemû êzidî ye. Hekir nebêjim hemû êzidî ye jî rêja mezin ya êzidî ye axiftina wan ev e ye. Renge hindek di nav yekêtî de û di nav partî de jî hindek kes hebin gere tundrew bo hizbê bes dîtina min ew tundrewiya tisekî xirab e. Belê. Belê em ji bîr nekin jî ku li civata parêzgeha Mîsil me hebîn ku êzdî bîn tê de. Civata parêzgeha Mîsil bi dengê xwe dengê xwe geştine encûmenê parêzgehê. Her dîsa tu wê tu wê eke de jî Suham Xam dengê êzidiya pitiriya dengê êzidiya yan beyhoda çûn yan bo hevalê wan Bo hevalê twanê di lîstê twan de çû. Tinê me li Behçikî û Berzanê bo nimûne yekî partî derçû we du li Şingarê derçûn û yekî yekêtî li Şingarê yek li Berzanê derçû. Belam ev êzdiyê me êdî em ê dibêjin wela Şêx û Binkendî û Berbinî û her ji komelgeha Rîsale bigire ku di wextî de hikûmeta Iraqê ava kiribû heta Mehetê û heta Şêxan û heta Xetarê û Doxata û Sirêşka û ew gundê êzdî hemû Kesekî êzdî nebû nûnerê êzdiyat encûmenê parêzgehê de. Belê em Renge dengê tan têra 5-6 kursî û em ji bîr nekin jî yanî pitriya ew dengên ku lîsta Kurdistanê îna dî li wêrê her dîsa dengê êzdiyan bî. Pitriya wan dengê êzdiyan e belê. Baş e. Û em berê xwe bidin devera wan jî ji bîrkirî ne û endam jî hene civata parêzgeha Mîsil de lê her dîsa xizmetguzarî nînin. Baş e ev xemsariya ne ji wan endaman e ku dengê xwe jî dayne û deng jî nane û çavê xwe nadine wî jî. Xizmetguzariya te radeyekî dibê behrin. Ta radekî dibe biherin û renge hindek boçon hebin rengekî dî xizmeta van devera bête kirin bes renge sibe dilê hindek partiyê Kurdistanî nebitin. Eger em desthilatdar bîn li wan devera pêwîste xizmeta wan bikin. Em wê pareyê wê bûcê ji kî ve bînîn pêtivê bînîn. Demê mirovî hindek zarok hebin ewan zaroka jiyan ji mirovî divêtin. Jiyaneke xweş, xweşguzeranî ji mirovî divêtin, mirov wî pareyê wê bûdcê ji kederê bînitin, ew ne kêşa van zaroka ye. Dîtina min ne kêşa xelkê Êzidî ye li Şêxan û û yan Behşikî û Bazan û yan Xeteban hemû gundiyan ne kêşa wan e ew hikûmeta herêmê wî bûdcê ji kederê bînitin. Em wekû Partiyê Kurdistanî, wekû hikûmeta Herêma Kurdistanê dibêjin ev e xelkê me ye. Baregayê me yê hizbiyê dilê. Hemû bi rengekî em wê di nav wan de pêwîst em xizmeta wan bikin. Em wê mîzanî, wê bûdcê ji kê derê bînîn, ew kêşa hikûmeta herêmê, ew kêşa wan partiyê Kurdistanî ye yê desthilatdar li wê deverê. Eynî tu dibînî ku îro erkê wan e, erkê wan e, belê, erkê hikûmeta herêmê xizmetguzariya pêşkêşî wan bikin. Mixabinî ta noke jî ta radeyekî xizmetguzarî gelek kêm li wan deverê Êzidî ye. Belê, bo vê qonaxa dahatî tu dibînî ku berçav girtibin wekî tu behs dikî ku kesên baş kandîd kiribin. Her çend me nevên behsa nava bikin belku da nebite reklamek bo kesê lê wekî Me bes jî her dîsa wan deverêt nakokî ser. Belê, deverên hewa yanî berçav girtine wekî. Dîtina min dîsa Êzidî wekû Êzidî dîsa dê li wê derê zerermend bin, dê ziyanmend bin. Boçî? Çunke hem Yekêtî û hem Partî gelek xelkê Êzidî ve kandîd kirî. Eger em bên behsê xwe bikin wekû Kurd yan wekû lîstê Kurdistan, wekû her du hizbê Kurdistanî Yekêtî û Partî yan hizbê dî jî. Eger em bên wekû lîste, wekû hizb, wekû Kurd Em mifadar în. Çimku ew kandîda dê biza bikin xelkê wan, mirovê wan, kesûkarê wan, xizmê wan hemû biçin dengê xwe bidin, dengê xwe bidin, dengê wan bo Kurdan e û bo Partiyê Kurdî ne. Balam wekû Êzidî ez dilniya me û ez berpirs im ji qiseyê xwe, ji axiftinê xwe, dîsa dê zerermend bin çimku deng dê bo lîstê ên, belam pitiriya wan denga dê ser wan kandîd Êzidî belav bin, encam de ew ê Êzidî kêmek jî dê derkevin, dê gehine perlemanî. Belê. Peywendiyek me heye kak Kader em ê peywendiyê xwe ji ber kem bizanin bînerê me çi hene bo babetê me ye. Ev rûke kak Ehmed kerem ke. Dema we baş. Dem baş serçava. Silam xwan destpêkê xêratina mêvanê te dikeyin. Gelek spas. Ez bijime ku Qadirî ku Qadir ya ji min ve em wextê qazancê dikin em wekû Kurd qazanc dikin. Çi ayîn Êzidî bît an Musulman bît ev e yek. Belê. Du boçî ew deverên partî hikûmranî lê dikin cenabê hewa her dibêjin xizmetguzarî lê dikin boçî ew deverê tî lê dikin dibêjin folin û sad û sadin erê tu nabînî hînê hînê xedrekê li partî dikin hînê xedrekê li hikûmranî dikin û zor spas. Belê. Zor spas bo te jî kak Ehmed. Kak Qadir eke tu bersivayî bidî. Belê. Min negot êkcar bê behrin. Bes xizmetguzarî û ez berpirs bim axiftina xwe jî vê gavê biçine bacêr û bacirkê Êzdiya ta radeyekî xizmetê tu wan dikê min. Ema wekû partî min behsê hîç hizbeke kurdî nekiriye û ez rê nademe xwe jî ez di bernameyekî hosa de ez rexnê parteke kurdî bigirim. Min got hizbê deselatdar hizbê deselatdar yekêtî û partî ne. Wextê ez bêjim eger yek partî desela baladest bit li Dihokê min kar pindê nîne belam partî wê ketî ta îro roj rêkeftineke stratîjî heyî her du pêk ve hikûmeta herêmê bi rê ve dibin deseladar in Silêmanî û Dihokê. Ez rexnê arastê yek hizba Kurdî nakim ez arasteyî hikûmeta herêmê dikim ez arasteyî her du hizbê deseladar dikim ku ta noka wekû pêwîst xizmeta wan devera nehatiye kirin. Belê. Helbet eke me navê hikûmetî ne em behsa hemî layên siyasî kir ji ber ku hemî beşdar in û hîviya wê yekê jî ku ev care jî ku hikûmet bête pêkînan dîsa hemî layên beşdar bin û hemî di xizmeta Kurd û Kurdistan de bin. Eger te li bîr bit min got jî em wekû Kurd mifadar în. Me hindek kandîd êzdî heyîn em wekû Kurd mifadar în. Em wekû Partî Kurdistanî mifadar în. Belam eger tu bipirsî wekû êzdî rast e wekû êzdî dê zerarmend bin. Boçî? Çunkû dengê wan dê bo lîstê wan ên bo kurda dê ên belam bo kandîdê wan naçin dê êne belav kirin. Wek êzdî we newênereke divêtin newênerê we hebit bi navê we biaxivitin. Gelek ciwan e. Baş e em bihêne ser behsa aliyê roşenbîrî bikitin çend te nimûnekî ne nimûnekî ciwan ku kevin de hatiye gotin ku nabêjin meselen ev e ji aliyê neteweyî ve bête cudakirin belku kurd in kurdê te resen in û em dizanin jî ku heta niha we ew zimanê kurdê kurdiya resen jî paristî defa maye ew peyvên ciwanên kurdî. Baş e. Efû. Ew resenetiye an parastina wê resenetiyê yan wan peyvên Kurdî çawa hatiye parastin defhewe û ça yanî ji aliyê nivîsînê ve hate parastin yan jî tenê peyvînê de û ji aliyê nivîsînê ve we çend yanî şaye hîn nivîsînê xwe yan li derbareyî rewşa xwe ya êzdiyatî yan ser êzdiyatiyê binivîsin. Ji ber ku gelek cara kem behsa van tiştên roşebîrî dikin an jî pertoka bikin, belavkirina rojname bikin, dibînî rexne tê te girtin dibêjin ew xwe xemsar in vê biwarê de behsa xwe nakin an behsa rewşa xwe nakin. Eger em bêjin wekû mêjû me ev dab û nerît û rewişt û tîtal û zimanê kurdiyê petî yê resen ça parestiye, me ne bi nivîsîn parestiye belkû dua û diroz و qewl û beyt û qesîde û têkisêt ayînê olê êzdiyan hemû bi zimanê kurdî hatine nivîsîne ku di serdemê Şêxadî de qewlbêj e yan qewlvan e ne qewlbêj e qewlzan e qewlvan e wekî ça dibêjin hozan û hozanvan hozan dê hozanê nivîsit qewlvan e qewlê dinivîsîn. Boçî qewl nivîsîne? Çunka êzidiyatî ta wî demî renga Hindek pertûk hebin, renge pertûk hebin ku êzdiyatî tê de hat bitedareştin, belam egerê wan ferman û kuştin û kuştara û wêrankirina gund û bacêrkê wan ew pertûke berze bûyne. Ji ber hindê Şêxadî daxwaz ji qewlvana kiriye êzdiyatiyê di qewla de yanî bi şêwê hozan, bi şêwê qewl bi darêjin. Tê de bidarêjin da êzdiyatî berze nebitin. Wan qewlvana êzdiyatî bi zimanê kurdiyê petî nivîsîne و Qewlbêj e yan bicêwir e yan mirovê ayînî ew qewle singê xwe de parastîne tanok e. Renge salê heftiya û hêr ve de nivîserê êzdî, ronakbîrê êzdî dest de bite nivîsîna qewl û beytê qewl û beytê êzdiyan û ji fewtanê parast dibin. Yanî salê heftiya û hêr ve dest nivîsînekîn ta wî demî her singê xwe de parastîne. Belê, em dê li ser vî vî serdemî jî ka çi nivîsîne û çi pertûk ku hene, belê em dê van peywendiyê wergerin paşî ka bersiva pirsyara min de. Kak Mehmûd li gel me fermo. Êvar xêr xwişkê. Dem baş. Çi halê we xêr hatina mêvanê we dikin. Gelek spas. Bes weke mudaxelekê. Belê. Ser yanî heqê Êzîdiya. Êzîdî mukewinekî esasî ne ji Kurd e yanî ew ka weke Kurd em beşekî mezin in ji Kurdistanê. Belê. Me diya Êzîdî jî weke weke birayê filah, weke Tirkman e, weke êdî yanî heqek heba. Mefrûd wextî çar kota ji filaha re bin ew meselen çar kota ji Tirkmana re ema nabê em heqê yekî bixwin em wek birayê dikin em Kurd in. Bes me diya yanî heqekî Êzîdiya jî weke Êzîdiya jî xweya kiriba Eleqel il Perlemanê Kurdistanê de. Belê. Yanî me heqekî diviya. Ne ji hizbekê ew ji ji aliyekî ji hikûmetê ji Kurdistanê weke heqê yanî Êzîdiya. Êzîdî Kurdê diresenin û her ev peyva serok e û serok her dibêje Êzîdî Kurdê diresenin yanî peyveke mezin e û em gelek şanaziyê pê dikin. Bi rastî peyva serok Peyveke mezin e wextê ji me re dibêje ji me re fexr e. Bes me diye yanî heqê me jî hel eqel hema li ewê de haba li perleman de haba li perlemanê Kurdistanê de weke xweyakirinekê û em Belê. Baş kak Mehmûd peyama te geş zor spas dest xweş kak Qadirî jî ev îşaret hendê da. Kak Hecî li gel me fermo. Îvar baş. Îvar baş serçava. Hûn çawan in baş in? Zor spas, hîn çawan in? Serçava bi xêr hatina mîvanê te dikim rastî gelekî berêz e û ji dest xweşî li kanalê Badînan Sat û te jî dikim xwîşka Silam. Gelek spas berêzî. Ez hêvî dikim hûn derfetê bidin me ez karim çend gotina bêjim. Fermo. Bi rastî kêşa Êzidiya îro li Herêma Kurdistanê de û li Iraqê jî de kêşeyeke gelekê em mezin e. Mîna ez ê ji te re bêjim mîna çawa ku li li Bakurê Kurdistanê Komara Tirkiya wê tehdê Kurdan de dibêje her bisilman in. Ê rast e Kurd her bisilman e li Tirkiya û û xelkê Tirkiya jî her bisilman e lê bes Kurd in. Lê bes Kurd in. Gereka weke Kurd heqê xwe hebin. Niha îro bi rastî. Li vê derê jî bila neke de ez herî Kurd bim, ew herî Kurd be, bes gereke heqê min jî hebe weke Êzidî. Çawa heqê wî heye weke Misilman, heqê min jî heye weke Êzidî. Û lazim e meselen divê çend parlamenterên Êzidiya heyne û çend li kîjan hizbê de bê, gereke hemû bi xurtî li ser vêkê kar bikin ku Êzidiyatî ne îro û doh û berî sedsalî jî hatiye. Êzidiyatî kevn e û parastîne gereke em jî biparêzin. Belê bila em karibin bi awayekî nû û aştî ne heta meselen min got evî kurd e birayê min e ew karibe tehdîd min bike. Û bi rastî tiştekî dî jin gelekî gelekî jî aciz bûne û em jî bêzar bûne ev tiştê ke dibêje êzidî kurd in yan ne kurd in. Ev tişt eyb e wextê vî tiştî çû ez dibêje serok gotiye serok bêje nebêje êzidî kurd e serok ne kurd e êzidî kurd in. Heke serok ne kurd jî be ew bêjin em ne kurd in jî daxwaza mafê xwe nekin. Ke daxwaza kurda îro li Iraqê de nebe kes nebêje lazime êzidî bêjin ka heqê kurda û êzidî kurdekî tir gereke berî êzidiya nebêje û wextê vê peyvê ser ve çûye bi rastî meselen peyva ke kurd ya hemû zanê û tiştekî eyan e û bi rastî çawa meselen vê peyva xwe bijim derfetê bide min. Belê kak Hecî peyama te ji geheş zor spas dest xweş bû cenabê te ez barim me gele dem da cenabê te jî zor spas bû beşdariya te. Peywendiyek dî me heye. Xelat. Merhaba. Xelef. Fermo kak Xelef. Xelef Brahîmî Şingalê telefona we dike. Serçava kerem ke. Wela me sî mezê min ser babetekî Şingalê bipeyvin ser Êzidiya. Belê. Wela heqê Êzidiya hîç nemaye ne li Kurdistanê û ne li Li Iraqê nemaye me dê em babetekî biqedimînin li çend Kurdistanê hemûkê me dê tiştekî ji me re bikin. Belê yanî hîn dengê xwe dixin gel dengê kak Qadirê ku heta niha tiştekî wisa nehatiye kirin bû Êzdiya û bû deverên Êzdiya. Wele devera Êzdiya hêsta hemû feqîr in çi nekiriyan bo wan wele Kurdistanê baş wan kiriya û leqa hevde jî baş wan qedimandiye tiştekê bes hîma tiştek nediye bo wan lazim tiştekî bibînin. Belê. Baş e kak Xalef zor spas bo beşdariya te jî dest xweş. Wesa diyar e kak Qadir ew jî wesa yanî tekîdê li axiftina te dikin ku Êzdiya kota hebitin pê bigihana perlemanî yan wezar yan yan wezîrê wezareta yan jî rêveberê giştî. Tiştekî dî jî hîsû hem xemenî bo nimûne yanî em bêjin yek partî bid yan yeketî bid bila dewrekê Her du partiyên serekî bigihne bawerekê, bigihne rêkeftinekê, ev care kandîdekî êzdî hebitî partî. Piştî çar salî kandîdekî êzdî hebitî yeketî. Ev ro encûmenê parêzgeha Dihokê me yeketiyê jî teyîn me partiyê teyîn û ez tu wê barê de me gelek estem e. Ku nabêjim mehale belam gelek estem e kesek bigihte encûmenê parêzgeha Dihok ji ber ku rêje me kêm e û rengê xelkê dî jî dengê xwe wekû pêş nedenê. Yanî merc nîne kota bit, rêkeftinê siyasî ji wê teyîn. We li van welatê wekî welatê Kurdistanê, wekî Iraqê ev welatê ji nû berê bi demokrasiyê tê çin ku ne welatê demokratî ne. Û renge hizbê me jî ta radekî vê gavê em dibêjin demokratî ne bela ne demokratî renge ne demokratxwaz bin jî. Renge ji nûyê berê bi demokratiyê tê çin. Li van welatê ji nû berê bi demokrasiyê tê çin rêkeftina ya rêkeftin gelek giring e. Yanî demokrasiyeteke bi rêkeftin geleke giring e di vê qonaxê de bo partiyên siyasî. Belê. Baş e kak Xidir li gel me fermo kak Xidir. Êvar baş. Êvar baş serçava. Çawa ne saxbî. Min diviya li ser vî babetî çend axiftinî me hane birim. Piçek deng kêm e deng tê te kak Xidir. Piçek deng kêm e ez barim. Dengê dirist e. Fermo. Ji ber vî babetî çendê ka em bêjin em Kurd in. Belê. Divê me jî yek heva li Perlemanê Iraqê de, li Perlemanê Kurdistanê de. Yanî em haka em bêjin em Kurd in û em xwe bi Kurdan ve bên girêdan. Belê. Me divê me jî remzek heva li Parlemanê Kurdistanê de. Baş. Hê dengê xwe ji têxê ev e ev rûke bînerê me jî wekî dibêjin li gel axiftina cana bi te ne belê ev e ev ku dengê jî helbet bo hewe jî baş e ku weke hîn hemî îk deng bin û û ev ve daxwaziya hewe bit çê bit daxwaziya we jî li ber çav bête girtin. Zor spas kak Xidir bo beşdarê te kak Herkîl gel me fermo. Kak Herkî? Êvar baş. Êvar baş serçava. Destxweşiya bername te dikim. Gelek spas. Û xêratina Seyda dikim. Zor spas. Belê kerem ke. Ger me neme kak herkî bi her hal dan bêne ser babetê xwe û di niha de ji aliyê roşenbîrî wekî bêjin ronakbîrî ve çi bo hatiye kirin yan we çi kiriye bo wek wekî wekî bêjin netewe wek Kurd yanî yan wan wekî wek ola xwe we çi xizmetek bo gihandiyê. Wek ol piştî serhildanê piştî danana Perlemanê Kurdistanê û damezranda hikûmeta herêmê Hindek pêngavê hatine havêtin yanî pêngavê hatine havêtin û pêngavê baş jî hatine havêtin û hêşta pêngavê ine avêtin yanî hindek tiştê hatiye kirin belam ne hemû hîvî daxwaz dimene me hêşta hîvî daxwaz dihin bo nimûne vê gavê ayînê êzdiyan li ser tareserî qutabxanêt qutabxanêt êzdiyat êne xwendin pola êkê bineretî ta ku şeşê amadeyî bi rastî ev e pêngaveke. Pêngava duê damezradina bingehê Laliş destpêkê her çende mixabinî ve ez dê bêjim piştî rûdawê şerê navxwe arasteya bingehê hate guherîn belam bingehê Laliş wextê hate damezandin bo hindek amancê pîroz hate damezandin we pêngaveke geleke wêrek bû pêngaveke wêrekane bû we cenabê Mam Celal û renge her du partî serekî ji ta radeyekî baş tawkar bûn danana vî Bingehî de, belam her wekû çawa rewşa Kurdistanê ji egerê şerê navxweyî ta radeyekê hate têkşêlan û hindek arastina hate gorîn, arasteya bingehê Laliş ta radeyekê hate gorîn. Wek dîtina min bingehî jî ta radeyekê hindek xizmetê dikirîn, belam renge me jî hindek gilî û ganze û rexnê dixwe hebin ser bingehî. Belam wekû bingeh bo amancê pîroz hatibûne damezrandin û hindek amancê xwe jî ta radeyekî baş hingavtin. Her wekî min gotî belam rûdawê şerê navxwe renge rûdawê nexwaziraw bûn bo arasteya rast û dirust a vî Belê, ev e wek ol. Belê wek ol. Wekî netewe Kurd we çi kiriye? Wekî netewe Kurd me çawa bi dirêjiya dîrokê Êzidiya bê cudayî digel birayê xwe yê Bisirman berevanîş axa Kurdistanê kiriye û li gelek berokê şerî xwîna wan têkil bûye. Enfala de jin û zarok û pîr û gencê Kurdan pêk ve bi Êzidî û Bisirman ve pêk ve hatine bin axkirin. Çawa mizgeft û dêr hatine wêrankirina hosa mezarêt Êzidiya jî hatine wêrankirin dirêjiya dîrokê we noke jî piştî not û êkê jî dîsa Êzidî xebata xwe di nav du partî siyasî de ê serekî de didomînin û bi dîtina min dirêxî nekiriye we revenda Kurdî jî Revenda Êzdî ji derveyî welatî bi hemû helwêstê xwe li gel miletê Kurd bûye, di gel doz û daxwaz û mafê miletê Kurd bûye û ew perlemantarê Êzdî jî ev roke li perlemanê Iraqê her wekî çawa bab û bapîrê wan bi çekê xwe Kurdînî kiriye, xizmeta miletê Kurd kiriye û xwîna xwe riştiye beramberî ji bona mafê miletê xwe û ji bona parastina Kurdistana xwe ev roke jî dîtina min Teman berokî de ne, teman senger de ne li Bexdayê berevaniyê ji maf û daxwazî miletê Kurd dike. Belê. Me peywendî dê teyne me Kak Behcetî wergerin. Fermo Kak Behcet. Îvar baş. Îvar baş serçava. Xêrhatina mîvanê te dikim. Gelek spas. Belê pirsiyarek me heye. Belê. Heke niha sibe deng hatin. Em ê dengê xwe dine kî? Kak Behcet? Alo? Belê. Belê min got ke siba dengdan hat. Em dê dengê xwe dine kê? Siba dengdan hat? A, em dê dengê xwe dine kê? Çi bijme te? Ez neçim ser şaşekê bijme te dengê xwe didî kê? Bi devî kesî yê hejî yê xizmeta devera we bike çi bijme te? Xwişka Sam. Belê. Heke heke yekî me nebê li Perlemanê Kurdistanê de em ê dengê xwe bine kê? Heke yekî me nebê li Bexda de em dengê xwe bine kê? Aha. Belê, mebesta te ev e Yekî me li Perleman de hebe, lake roja dengê jî dilekî xweş dengê xwe bide. Belê. Heke yekî me nebê berevanî mafê me bike li Perleman de, bila kartên me jî li mal bin, baştir ez bîrim. Ne, bi cevê biryarî nede kak Behcet, ez bar kim bêtin mirov hindek weqîane ji berê xwe biditê, ji ber ku dengê te her çawa bitin bo Kurdistanê yanî giring e ew denge, ew denge ji me neçitin, ev babetên dî hêdî hêdî ku dengiya we jî dête çareserkirin. Bo vî heval Behcet eke ez eke derfete bide ez di bersivayî bidim. Bi çavekî kêm berê xwe dina xelkê Şingalê taybetî. Yekî mesel hunermendekî tînin heflekê lî din heman berê xwe daye gêncê bawê dawetê bawê heflê. Gotin bi vî şiklî em dengê xwe nadin heke bi hunermendekî me qane bikin bi hefla Sihîd Gabarî ya Hesen Şerîf min rêz bo wan jî heye bes bila ne bi hefla bê û dawet a bê. Belê. Baş e kak Behcet peyama te gehişt zor spas. Kak Şeref jî bila bixebit paşî Seyda bersiva min de. Kak Şeref fermo. Şeref. Îvar baş. Îvar baş serçava. Rewanî başî. Sax bî bijît. Em Şingalê ciz'ekî ji Kurdistanê ne. Her sal em întîxabata sewtê xwe dine Kurdistanê. Her însan ji Şingalê çila parlemanê Iraqê de. Belê. Heta niha nexweşxaneke Şingalê nîne. Medresek nîne. Şeware'ekî Şingal nîne. Şingal du car sê car Zaxo heye. Nexweşxanê Zaxo Gelek in. Medresê Zaxo heyne, camîa Zaxo heyne. Em Şingalî ke nexweşekî me avê min çine Dihok, min çine Mûsil, min çine Hewlêrê. Xarek Şingal nîne, medresek nîne, camîek nîne. Belê. Baş. Şewareeke me nîne, tiştekî me nîne Şingalê. Heqekî me ne li Iraqê de heye ne li Kurdistan de heye. Baş e kak. Her kesî parlemanê, her kesî Şingalê çine parleman. Di kesî Partî dikin, heger xwe ji Kurdistanê dibê, em tabi'ê Kurdistanê ne tabi'ê merkezî ne, Şingal cihekî Kurdistanê ye. Belê. Baş e kak Şeref zor spas bo te geheş peyama te jî her çende me niha behs kir belê hevalekî got xizmetguzarî bo wê deverê hatine kirin tu bo çî behs dikî ku kêm in belê ev e ez barim baştirîn bersiv e bo wî hevalî ku gazinda yanî Wekî me got serektirîn xizmetguzariya dikite. Xizmetguzarî net asê pêtivî de ne ev e yek. Du Gileya Êzdiya jî nebûna nûnerê wan di Perlemanê Kurdistanê de, nebûna nûnerê wan di hikûmeta herêmê de. Ev êke nabit bibite egerek bo dilsalbûna xelkê Êzdiya. Çimku wekî me gotî Êzidî carê Kurd in. Em xwe bi Kurd zanîn. Ew tiştê bo Kurdayê baş, bo Kurdistanê bi şêwekî giştiye baş. Yanî carê bo me hemû e, bo me Êzdiya cariya baş e. Belam ji layekî dî ve vê taybetmendiya Êzidiya Bête wergirtin. Renge siba ez ê xwe te bêjim eger tu di Perlemanê Kurdistanê de bî renge tu nekarî wekû Êzidiyek xizmeta Êzidiya bikeyî. Sibê berevanê ji wan yasaya bikeyî wan ev ê daxwazên Êzidiya ê hêvî daxwaz wan li Kurdistanê cêbecê bikin. Yanî fere rast e me gotî Kurdistan bi şêwekî giştî bi berê pêşveçûn e, berê bi geşebûn e we Êzidiyatî jî di hundirê wê Kurdayetiyê de di wê Kurdistanê de geşe dibit. Belam ew geşebûne ne di astê pêtivî de ye. Ji ber hindê em daxwaz jî dikeyn ji hikûmeta herêmê, em daxwaz jî ji partiyê serekî dikeyn pitir çavê xwe bidine Êzdiya, taybetmendiya Êzdiya di dam û dezgehê di hikûmetê de we di organê di hizbî de jî taybetmendiya wan berçav werbigirin. Belê. Te îşareta bi hindê kir ku yanî yanî mebesta te ew e ku ew kesê çi bide newêner yanî perlemanî de Ez barim nabitin ferq û cudahî ya ola bikitin ku bes newênerê yê bisilmana newênerê bisilmana bid û yê êzidî yan yê bijin bire mesîhî ne. Lê vêtin em wek çavê netewe berê xwe bidinê yanî em bibinin endam perleman vêt newênerê gelê xwe bin yanî miletê xwe bin çi vice êzidî ye bisilman e bi her hal yanî bo her kesekê wê bite endam perleman. Bes me bersiva Behcetî te neda ku seba hêdî ew de dengê xwe dide kê ku ew dengê xwe jî naditin. Bêguman ez daxwazê ji kak Behcet û hemû hevadokî kak Behcet hizir dikin. Rast e yanî reng e wekû êzidiyek hest bi kêmasiyekê diketin, hest bi nexweşiyekê diketin bo wî ku wan nûner di perlemanê Kurdistanê de nebitin yan di hikûmeta herêmê de nebitin. Belam ez daxwazê dikim ev xelke dilsar nebin. Wekî min gotî carekê em Kurd în. Em Kurd în, em dengê xwe bidîne hikûmeta herêmê, em dengê xwe bidîne Partî Kurdistanî, geşbûna Kurdistanî, pêşkeftina hizbê Kurdî, pêşkeftina fraksiyona Kurdî li Bexdayê hêz e bo me wekû Êzidî. Bi şanaziye bo me bila em bizanîn berî serhildanê we berî danana Perlemanê Kurdistanê û berî hebûna hikûmeta Herêma Kurdistanê bila em bizanîn ke carekê pêgeha me Êzidî ye. Renge pêgeha me wekû serveserve wekû civak. Yanî pêgeheke parastî bitin, belam aya hingî me çi post û pile û payet hikûmeta Bexda de hebûn. Yanî rast e me gile û ganzê ji hikûmeta herêmê heyîn, belam nagete wî radeyî ku em dabiranê ji hikûmeta herêmê yan ji Perlemanê Kurdistanê bikeyn. Nexêr, em daxwazê ji xelkê xwe dikeyn bêne deng, yanî baxivin, kor û kobûne û semînayê fermî de yê hikûmetê hizbê daxwaza mafê xwe bikin wekû Êzidî daxwazê bikin ne dabiranê bikin. Daxwazê bikin ne dabiranê bikin ev ferq e. Belê. Baş e. Dîsan bêne ser aliyê roşenbîriyê Êzidiyan. Me got ku wana peyvê xwe de Kurdiya Kurdatiya resen hê yanî parastiye. Baş e. Belê di nivîsînê xwe de nivîsînê wan pitirya wê bi erebî ye. Ev çima yanî boçî? Bêguman Suham Xan ew. Yani nivîsîn gelek giring e. Ji ber ku eger min vêt ez bixwînim ez dê êm min divêt tama kurdî bidin ew nivîsîna we. Da ez mesela min divêt ez aliyê roşenbîriyê îzya bixwînim. Bilê wextê pirtûkê dibînim erebî ye yanî bo min jî gumanek çêbit. Baş e ev e dibêjin em kurdî de resen in. Çima tu bi kurdî nenivîsî ez tama wê resanetî wê peyvê ciwan serê pirtûkê bibînim. Eger carê em wekû miletê kurd şêwekî giştî em berê xwe bideynê. Gelek binemalêt kurdan şoreş wê dikirîn li Iraqê piştî hingî ew şoreşa ji nav çûy karîgeriya wê ya xirab li ser wî xelkî wê binemalê mayî. Her wisa li Tirkiye eger tu biçî berê xwe bidê hindek binemalêt şoreş kirîn, şoreşê kurdî kirîn. Renge gelek xelkê ji wê binemalê nû hatibine Tirk kirin. Xelkê binemalê me jî hatine Ereb kirin. Carê ne Êzidî. Eger em berê xwe dîne kîka û mile renge hindek derfeta de serkêşê şoreşê Kurdî bûyne. Belam eger no berê xwe dîne ser û sîmayê wan, cil û bergê wan, axiftinê wan. Êzidiyê me jî Şingal bigire ta ku behçik û behzan û van deverê tixarê bigire vê nêzîkî sinûrê Erebe. Hem karîgeriya cil û bergê Erebî ya ser hebûye û hem karîgeriya axiftina Erebî ser hebûye. Carê wekû nêzîkbûna wan li Erebe yanî kartêkirineke ya erênî ya bibore ya nêrînî wan li ser zimanê êzdiya kirî. Vêca ew kartêkirina renge kartêkirineke carê bi carekê asayî bitin wekî çawa vê gavê du milet yan du eşîre têkilî ê bikin peyvet her duka dê bo êk du çin. Carê jî renge ne bes êzdiya hemû miletê Kurd jî ji tirsa jî hindek care bo xweparastinê ew cilûberge yan ew zimana bi kar îna bit. Ji ber hindê dibînî ew êzdiyê me yê di ser sinûrê erebe bi tir kartêkirina zimanê erebî û cilûbergê erebî ser bûye. Belam ew deverê di nêzîkî kurda bi sirmanê kurd kartêkirina cilûberg û zimanê kurdî ser hebûye. Vê gavê pitir ya nivîserê di me eger bi edrê bin yan xankê bin yan şariya bin Çi nivîsînê di erebî yanî heke her bin jî bi kêm. Bo nimûne ez ê xwe bêjim min heta nûke min hewl nedaye bi erebî binivîsim. Renge kêmasiyek biçik. Fere ez wekû nivîserek ez bi erebî jî binivîsim. Belam heta nû min bi kurdî nivîsiye. Nivîserê di me yê dixwarê pitir yan bi erebî nivîsin dîsa ev e kêmasiyeke wan erkê wan e. Erkê wan e wekû erkekî neteweyî ew xwe fêrî zimanê kurdî bikin û fêrî nivîsîna kurdî bikin. Ya fertil ew e ku wekî min gotî ayînê me hemû bi êzdiyatî bi kurdî hatiye nivîsîn. Qewl, beyt, qesîde Hemû têkistit û eynî êzdiya bi zimanê kurdî ne renge wekû hozanvanê me dikevin ça bizavke bi hindek peyvet erebî bikar bînin renge hindek têkista hindek peyvet erebî hatin min û hindek têkista de peyvet farisî hatin. Ji ber hindê ez dibînim eva kêmasiyeke yan eva karîgeriya hikûmetê diktatorêt erebî yê êk li dûv êkê hatîne Iraqê hikûmranî kirî karîgeriya wan li ser êzidiya Belam gereke ew karîgeriye, ew karîgeriye bête rastvekirin. Çawa ola me, ayînê me bi êzidî, bi kurdiyatiyê hatiye nivîsîn, pêtiviya em hemû kurdî, em hemû êzidî di zimanê kurdî de rewanbêj bin û bizanîn. Nivîsînê de jî kurdî bidin. Baş e, xwendingeh niha li wî deverê çawa ne? Bi erebî dixwînin yan bi kurdî? Bi kurdî dixwînin. Kurdî. Kurdî dixwînin û her wekî dîtina min bes babetekî erebî ye, wekî dî bi kurdî tê xwendin. Çunkû pêtiriya Reng hindek mamostayê twanê teyîn li Bexdayê jî tadîne damezandî yanî ser hikûmeta Bexdayê bine belam gelek mamostayê jî hikûmeta me ya herêmê damezandî her Şingal bigire heta Şêxan bigire li wan devere renge eger tu bêye rastiyê renge ne erkê hikûmeta herêmê bî jî belam wekû erkekî zêdebar li ser xwe û xelkê wê damezandî û wane bi zimanê kurdî têne xwendin. Belê. Bi giştî li wan deveran çend we bi xwe yani wek êzdî hewl daye ku hîn senterên roşenbîrî vekin, çend senterên roşenbîriya hizirî ya fikrî ya bijin civakî we hene yan jî hîn hewl didin hebin. Dîsan dibêjim Siwam Xan me senterê rewşenbîrî wê heyîn. Belam dîsa her dîsa hem partî senterê rewşenbîrê divekîn û yekêtî jî senterê ronakbîrî. Encam de baş e xerab dîne. Xerab nîne belam pêwîst e ev sentere pitir bibine cihek, bibine meşxelek bo ronkir pitir ronkirina deverê Êzdiye. Bibine rêkek bo pitir belavkirina rewşenbîriya pêkve jiyanê, pitir belavkirina binemayet demokrasiyetê, binemayet Êzidiyatiya rast û durist pêşanî xelkê bidin. Renge ta noke jî, ta noke jî hemû xelk rastiya ola Êzidiya nizanin çi ye. Gelek heta noke jî renge xelkê dûre dûrî me renge gelek care Êzidî xwedê nenas li qelem bidin. Bala me ger tu bêyî em dê bêjîn Êzidî wekû hemû Kurd, wekû hemû Kurd berî Îslam bête Kurdistanê û berî Mesîhiyet bête Kurdistanê û berî Cûleke li Kurdistanê hebin, Kurd hebûyne nabêjim sedê sed navê Êzidî ye. Belam êk bîr û bawer bûyne û xwedênas bûyne. Êk bîr û bawer bûyne û xwedênas bûyne. Noke jî hindek şûnewarê kevin berî çend salek hatine dîtin, renge bi 3000 sala pêş zayînê, bi 3000 sala pêş zayînê miletê Kurd û Êzidiya li vê deverê xwedênas ye. We bi zimanê Somerî hate nivîsiya Êzîdî anku zimanê anku mirovê mirovê paqij û ew ê li rêya rast bi rê ve diçin. Her Êzidî bûyne nabêjim sedê sed ew Êzidîya tê hengî yan weke êk bûye, belam miletê Kurd hemû êk bawer bûye we hemû xwedênas bûyne berî van ji ber hindê daxwaz dikim ev senterê di rewşenbîrî bibine senter bo belavkirina mîjûya Kurdî, bibine senter bibine senter bo rastkirina bo diyarkirina rastî û duristiya ola Êzidiyan, bibine senter bo belavkirina hizr û bîrê baş û paqij û demokrasî û pêkvejiyan, ne bibine senter tenê bo Karûbarê hizbî bibine senter bo belavkirina tundrewiya hizbî ev karekî gelekî xirab e û renge destpêka salê di nota de hemû miletê Kurd baca vê çendê de noke piştî borîna 23 çar sala pêwîst e bîrkirina me hemû Helbet ev li hemî ciha heye ne bes li cin deverê hewe li hemî deveran û hemî bajaran dibînî senterê jî cuda ne ve senterê vî hizbî ve vî hizbî xwezî rojek hatiba tenê bi hikûmetê ve hatiban girêdan yanî ne Çi hizban ve û karê hizbî tê de nat bikin tenê karê wan ew ba roşenbîrkirina takê Kurd ba. Bi her hal em bên te behsa olê Êzdiya kir me divêtin pireka Îvara Badînan jî hindek zanyariyan pêşkêşî bînerê xwe bikin derbarê bi wan kesan ku gelek cara şaşî tê digehin hindek babeta kî te niha îşaret pê kirî. Lê me divêtin em bizanin ola Êzdiyan çend yanî olekî misamihe yan aştîxwaz e yan jî bijin behsa birayetiyê û pêkvejiyanê dikitin gel olên dî. Em dê Yan çend nêzîk e olên kîş olê nêzîk e bêjin. Em dê çend têkisteke înîn çend qewleke yanî her çend sebeqeke bo nimûne. Me têkist qewlek wê heyî dibêjte me Sultan Êzî bi xwe padşa ye. 1001 nav Xuda ne, navê mezin her Xuda ye. Ke em Êzidî navê meş navê Êzî wê hatî. Êzî bi xwe navekî ji navê Xwedê. Wê bêjte de navê mezin her Xuda ye. Ev e êk em Xwedê nas. Du, em dê Êzidî dê bêjin eger tu êkî dibînî û xêrekê vê re bigehînî pirsyar neke tu ji kî dîn î. Tu ji kî dîn bî ew xêra te li def Êzidiya meqbûl e. Sê, mesela em dê bêjîn ê heke tu bêyî erkanê di ola Êzidiya dê bêjte te Êzidiyatî gelek e. Êk xêr e, êk xilmet e. Êk xîret e, êk mirwet e. Êk qelema girtî ye, mebest ziman e, yanî ku peyva xirab debêjî. Êk zinê neke bi van erkana navê li ser te. Bi van erkana navê li ser Êzdî ye. Yan em dêyîn duaya sibeykê de. Dibêjin tu bide xatira lewh û qeleme, Hewa û Ademe, Îsa bin Miryeme ya Xwedê yan ya Şêşim. Ku navek ji navê Xwedê ye. Ya Şêşim, ya Xwedê, tu li hana mala xwe bî û li me jî hemû deme. Yan em dê qewlekî dî de dibêjitin Patşê min Rebbil Semed e. Rebbê Îsa û Mûsa û Mihemed e. Hemû jê re biriye sicûde. Mebet jê, mebet jê Êzidiya bîr û bawer heyne ku hêz û şiyanê di van peyambera ji ba Xwedê ne. Xwedê şiyan û keramet dayê bêtin peyama xwe nav xelkê de belav ketin. Belam nayê te wê radeyê ku em baweriyê pê bînin pê rêbaza wan biçin wekî hindek jê dibêjin. Çunku em rêbaza me ya taybet e wekû Êzidî, Êzidiyatî yanî ku Êzidî dîneke, oleke, ayîneke Xwedênas in, belam ne bi rêka çû peyambera Xwedênas ye, belkû bi rêya lojîkê, bi rêya eqlê ke li destpêkê renge hemû mirov geş dibine bawerê ku her diyardeke siruştî Xwedawendek bo danabû û diperastin. Vêca ew diyarda siruştî ya baş ba ya xirab be. Bo nimûne baranê, bo nimûne avrabûnê. Bo nimûne Brîsî ye. Belam piştî çend borîna çend qonaxeke mirovê mirovê bi şêweyekî giştî li Rojhilata Navîn yê digeştî wê bawerekî ku du xwedayê tên. Xwedayekî xêrê ye tiştê baş wehî wekî rojê, wekî hîvê, wekî baranê. Ve xwedayek heye şer yê şerî ye wekî bîvelerz e, wekî agirî, wekî av rabûnê. Ji ber hindê ta wextê Zerdeştiya jî du xwedawend hebûne, Ehrîmen û Mezdek, Ehuramizd e. Du xwedawend bûne, xwedayê xêrî û xwedayê şerî. Belam piştî hingî Êzidî bi xwe digeştine bawerekê ku xêr û şer ji dergehê Xwedê ne. Em Êzidî me qewlek heye dibêje qewle seremergê. Dibêje me Xwedêyo te ez dam ji erdekî nebûn. Yani te ez tuneyê peyda kirim. Xwedêyo te ez dam ji erdekî nebûn. Xêr û şer li bin destê te bin destê te bûn. Dibêjtin Xwedayê min te ez dam ji erdekî nebûn, ez bendekî bendekî te me yî zebûn, xêr û şer li bin destê te bûn. Kewa bû xêr û şer di baweriya Êzdiya de her ji dergehê Xwedê tên. Xêr û şer ji dergehê Xwedê tên wekû diyadê siruştî û wekû naxê mirovî jî Xwedayî xêr û şerê dayîna mirovî. Xêr mejiyê mirovî ye, şer derûnê mirovî ye. Derûnê mirovî dê bi zavî ket hindek xirabiye biket, belam pêwîst e mirov wekû mejî ewê wî derûnî kontrol biket nehêle te xirabiye biket. Belê. Li dev hewa jî hesab e ew xêr û şer e yanî hîn jî tu wê barî de ne wekî me ku li dimahiyê yanî dê hesab li gel te êde kirin ku te xêr kiriye te şer kiriye? Belê wekî min gotî Ev evet ola we jî de heye? Suham Xan di qewlê seremergê de hatiye Xudaw bendekî te me yî zebûn bendekî te me yî zebûn te ez dam ji erdekî nebûn xêr û şer li bin destê te bûn xêr û şer li destê Xwedê ne carê ew diyar dêt Yani te kire behra min yani te kir behra min te kire behra min belam çendîn qewl û têkistê ayên ola êziya te hatîn pêwîst e pêwîst e xêr ser şerî de zal bitin. Gavat naxê mirovî de, derûnê mirovî bi ser mejiyê mirovî de zal bû, anku şer bi ser xêrê de zal bû, hingî ew mirove tawanbar û gunehbar û roja axretê dê danûstandin gelê te kirin û heq û hesab gelê te kirin. Belam eger xêr zal bû bi ser şerî de, mejiyê mirovî bi ser nefsa mirovî de zal bû, bêguman dîsa dê bi teraziwa heqiyê ew xêr û şer, ew gunehê mirovî, ew xêrê mirovî dê nede helsengandin و dê bêgune dê mirov di wî demî de ê te paydaş dikir. Belê. Em bên ser dabû nerîta jî ji ber ku em berev dimayîkê çend bes ji ber ku hîn te îşareta bi hindê kir ku gelek ji wana nêzîkî sinûrên ereb dişînin jî yanî li wan deveran ku ereb lê ne û ji ber hindî bijin Zal bîne bi ser wan de ji alî cil û berga ve yan jî nivîsînê û zimanî ve. Baş e ji dabûnerîte ve wekî dabûnerît ew çawan in dabûnerîtê tu hem hem wekî dabûnerît me ne yan jî pitir wekî ereban in. Dabûnerî dabûnerîtê me wekû civak pitir nêzîkî dabûnerîket kurdan e, kurdê misilman nek yê ereb e. Renge ev êzdiyet nêzîkî deverê Sinûrê ereb e. Renge ta radeyekî hindek dabûnerî ta karîgerî li ser hebitin, belam wek ku bi şêweyekî giştî eger berê xwe bidinê, dabûnerî cilûberek, xwarin û vexwarin, jin û jinxwazî, pêkve jiyan ta radeyekî dabûnerî me wekû êzdî nêzîkî dabûnerî hemû miletê Kurd bin. Renge hindek cudayeke hebit, belam ew cudayeke kêm. Wek çi bo nimûne cudahî çawa ne? Ew çi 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 meselen çi cure cudahiyek e? Bo nimûne eger em bêyîn jin û jinxwaziyê. Em dêyîn jin û jinxwaziyê keyn. Yanî bo parastina bo parastina yanî jin her ji kevin de civakê êzdiya de ta radeyekî jin ya ya xweparêz bûye. Ta radeyekî jineke yanî jina êzdî jineke daman paqij bûye. Têkelî xelkê kiriye bistehî têkiliya derdorê xwe kiriye bistehî digel jinê digel babê xwe digel birayê xwe digel hevjînê xwe hemû karûbarêt cot û cotyaran karûbarêt pezî karûbarêt gundiya bi şêweyekî giştî her wekî çawa jina kurd Digel bav û birayê xwe şol kiriye, jina Êzidî jî bi wî rengî şol kiriye. Eger em bîne da bûnerî cejna heman şêwe, cejnêt ayînî yan cejnêt neteweyî, cejnêt ayînî rast e me bi tenê wekû cejn me cejnê digêrayîn, belam eger tu bêyî berawird bikeyî wekû cejna misilman e bi heman şêwe her ew cejne ye, xwe paqijkirine, xwe xemlandine bi cilkê ciwan. Cejnê êk û du geriyayîn. Eger kesanê dilmayî jêk hebin li wê rojê dê lêk û du xweş bin. Yanî cejn bi te gelek care bûye hêmayek bo pêkvejiyanê, carek hêmayek bo çareserkirina kêşe û arêşe. Yanî Bes defa jî hindek tebeqa hene yanî yê bilind û wesat û eve jî noke jî wekî min bihîstiye ku jin jina nadine ku du. Hindek şaş tê digehin ku êzdiyatî de ve bilindtir e ji vê. Mesela malê feqîr heye bega heye. Ne bilind ne bilindiye berê xwe dê. Belê. Eger tu bêyî duristî êzdiya bikeye çîn dê bine carî dê bine sê çîn yekem. Çîna şêx û pîr û mirîd. Carî ev e sê çîn. Ev wek çîn ne êk ji êkî bilindtir e. Belku serdemê şîxadî de şîx û pîrê hatine raspardin wekû mamosteyê ayînî. Wekû mamosteyê ayînî we salane ewan şêx û pîra di nav mirîda de digeriyan, ew şêx û pîra her yekê mirîdê di xwe bûn di nav de digeriyan we êzdiyatî bi re şirove dikir. Me bes jê ne bilindtir bûn, belku li destpêkê pîr bûn. Pîr bi tinê bûn, pîr rêberê ayînî bûn. Belam piştî êzdî bûyne gelek, şêx rex çîna pîra ve damezand şêxadî bo hindê vê re bigehin nav hemû êzdiya bigerin çunku wekî niho qutabxane nebûn, li qutabxane ola êzdiya bête xwendin, rêberê ayînî bûn. Belam êwa bo nerîtek yanî jin û jinxwazî ji çînekê bo çîneke dî nayête kirin. Berê xwe bidê pîr, şêx, mirîd. Pîr tinê navbera xwe de zewicin keme çil. Wekî nerîtek we çê wisa çêkiriye yan Ev e serdemê Ola we de nîne yanî. Serdemê şîxayê de wekû hed û sed em dibêjinê hed û sed hatine danan. Pîr 40 babê pîran e. Her 40 pîr tinê êk babkê pîra tine bitin, her 40 pîr jek zewicin bes êk babkê pîra tine bitin, dibêjinê pîrê tesinmeman yan pîrê her 40 pîra. Bes şîxan dî dibine sê çîn, Şemsanî û Adanî û Qatanî. Ew jî jin û jinxwazî ji bere babekî yanî ji çînekê bo çîneke dî hedîsa nayete kirin guneh e. We mirîd xelkê giştî ye. Ew jin û jinxwazî di navbeyna hemû mirîda de bo êk û du rewaya tinê eger nebine kirîvet êkê xwînê. Yanî hindek êzidî û tên mirîd dê şêxî kete kirîvê xwe û hê pîrî dê kete kirîvê xwe. Çunku di bineret de jin û jinxwazî ji çînekê ji şêxî bo mirîdî yan ji pîrî bo mirîdê guneh e. Belam hindek êzidî û tên jî Bo nimûne eger xwîndayî di navbeyna de çêbû, bo pitir peydabûna baweriyê renge dê bine kirîvêt êkê dixwînê. Heke bûne kirîvêt êkê dixwînê, jin û jinxwazî ji wê binemalê bo wê binemalê guneh e. Ew kirîvêt xwînê çawa ne yanî? Yanî zarokê dixwe ku ê dikur dawa kurekî wan de sunet dikin. Her wekî pitir ya cara berî noke êzidiye gel bisilmana jî wisa heye bijî kirîvê dikirin. Yanî noke jî me gelek Kirîv û nas wê teynt nav Kurdê di me yê Bisirman de ka wekû birayet ên em ê pêk vejiyayîn û tanoke jî ew birayetiya may ku em kurê xwe dawa wan de sunet dikeyn em dibêjin eve kirîv me yê xwînî ye wekû birayekî lê ditin wekû birayekî lê ditin yanî kêr têtin Bisirman bit şêx bit pîr bitin û hindek mirî jî kirîvê dixwînê bi xwe ji êk û du peyda dikin taybetî eger nexweşî di navbeyna binemal wan de hebitin çunku dê bi te hêmayek bo peydabûna aştî û xweşiyê di navbeyna Her du bine mala de. Belê. Me gelekî bi ser me Wî wekî min gotî Siwan Bixam yanî ji bîr neke. Belê. Bînerê me bila şaş ti negehitin ku wextê bêjin şêx û pîr û mirîd êk ji êkî bilindtir e. Ne bilindtir e. Êk astin, êk astin belam wekû ayîn ev e rêberêt ayînî bûn, mamostayêt ayînî bûn vêca bo hindê ew ê taybetmendiya xwe parêzin û bi şên kurêt wan û kiçêt wan wan têkistit ola êzdiya ji ber bikin û êzdiyatiyê bo mirîdê xwe şirove kin, jin û jinxwazî ji çînekê bo çîneke dî qedexe kir. Serdemê Şîxadî de. Her çend me vê geret û me behsa pitir yanî vê olê bikî û têkeliya wan gel olên dî û têkeliya komelatî belê dibêjine min bernameyê te bi dimahîk hat. Bi her hal zor spas bo amadebûna te bo wan zanyariyên te pêşkêşî me kirî. Spas bo te jî Suam Xan, spas bo Televîzyona Badiyan bo vê derfetê. Gelek spas bo te jî. Spas. Belê bîner Têje Xoş TV zor spas bo mêvanê me yê berêz Qadir Hesen Eydo cêgirê Malbendê Çarê Duhokê Yeketiya Niştimanê Kurdistanê û û berpirsê pişka ronakbîrî li Malbendî. Hêvîdar im babetê me ev rûke cihê razimendiya hemî layekê bitin û zor spas bo hevkarên min yên pişka kontrolî û yên harîkar di vî beramicî de jin programê Îvara Badînan. Heta sibehê em digehene êk û digel mêvanek dî û babetekî din bi xatira hewa û hemîşe şad bin.